Dema xweş be gelî guhdarên ezîz, ez Sertîp Xelîl Brahîm Xelîl Smaîl Mihemed Cizîrî kurê Etman Axa me. Bav û kalê me ji xwe li gundê Çalê bûn. Ez wek rûsipiyê eşîra Omeriya têm xuyakirin îro li Rojavayê Kurdistanê. Min dixwest bi rengekî wilo kurtî dîroka eşîra Omeriya ji wer bêjim û ev navê wê ji çi hatiye. Dîroka eşîra Omeriya di 1200 ji mîladî tê gotin. 1200 ji mîladî herema Omeriya orta Nisêbînê û Mêrdînê de yî. Çiyayê Omeriya ji Bareşî ji Baxerbî Nisêbînê tê destpêkirin hetanî sînorê Mêrdîn. 100 heya 125 gundê Omeriya di wir de hene û gelek gundê dî jî tevlî herema Omeriya ne ew jî di dîrokê de di bin serkêşiya eşîra Omeriya de bûn, di bin yanî wek dibêjin hukmê wê de bûn. Herema Omeriya heremek mezin e li Bakurê Kurdistanê ji sala 1200 î mîladî tê gotin. Bi sê beşa navê vê eşîrê ana li civaka Kurd û li nav dinyê tê gotin. Beşekî me yê Kurdê Bakur jêr dibêjin eşîra Omeriya ew Omeriyan. Li başûrê me yê Kurdistanê jêr dibêjin Hoza Omerbil. Ew eşîr eynî eşîra me yî, pismamê me ne, xelkê me yî Bakurê Kurdistanê ne, bi di 300 saliya dawî de çûne wî welatî, çû hacirîne bi hukmê şoreşê ku li Bakurê Kurdistan çêbûn û li şerê ku di orta pismamê me Omeriya û dewleta Osmanî û dewleta Kemalî çêbûyî, gelek hicrat çêbûne di we her 300 saliya vê dawî de. Ew pismamê me bar kirine çûne koçberî Başûrê Kurdistan bûne, li Mûsilê bi cî bûne, li Çiyayê Meqlûb bi cî bûne, li Çiyayê Qereçoxê bi cî bûne, li Mexmûrê ne, li Hewlêrê ne, li Mûsil jî temam bi got. Li îro li Rojavayê Kurdistanê jî li Başûrê biçûk em jêr dibêjin li Qamişlo ne, li Serêkaniyê ne, li Hesekê ne, li Dirbêsiyê ne, li Amûdê ne, li Helebê hene, li di nava metrepolê dewleta Sûrî de li Şamê jî hene, li Beyrûdê jî hene, li Libnanê û li temamê Ewropa jî îro pismamê me yê eşîra Omeriya bela bûne. Navê eşîra Omeriya tê gotin bapîrê me yê yekemîn ê ku rabûyê ji bajarê Urmiya, bajarekî Kurdistanî yê li Rojhilatê Kurdistanê, Ji wir rabûyî navî Ebdilezîzê Urmiyê, hatiyî çiyayê Bîngolê li Bakurê Kurdistanê û ji Bîngolê ew zarokê xwe derbasî herema Mêrdîn bûne, li gundê Tinatê bi cî bûne, li wir destpêka avakirina eşîra Omeriyayê. Hinek dibêjin, li gor lêkolînera dibêjin ino navî wî Ebdilezîzê Urmiyê. Urmî, Omerî wilo bûyî nêzîkî hev. Beşekî din ji lêkolîna re dibêjin dibê kurekî Ebdilezîz heyî navî Mîrsam e, bi navê Emîr hatî gotin di wê dîrokê de li wî welatî. Emîr Omerî yanî mîrekê mentîqê yanî navê eşîra Omeriya ji mîran hatî gotin û gelek bav û kalê me jî di dîroka Kurdistan de bi navê mîr dihatin naskirin. Beşa di dijî heyî xala siya dibêjin di kurê Mîrsam, kurê Mîrsam, ew Mîrsam jî kurê Ebdilezîz e, navî wî Umer e, bi erebî Umer e, bi kurdî Omer. Dibêjin ino zuriyeta wî pir bû û ew zaten zuriyeta mala axê jî ji wî bavikî, ji bavikê Umer e, dibêjin Omer. Tirk tê bi kurdiya tirkî û kurd û xelkê Tirkiyê jî ku dijin dibêjinê Omer, Omer û Omerî yanî dibêjin nêzîkî hevdûyî. Em karin va her sê tişta bidin xuyakirin ji bo navê eşîra Omeriya. Xalek di jî heye di eşîra Omeriya de nexweşiyek me heye ew mesela Etmankî û Mehmûdkî me dixwest em ji ji raya giştî re û cîhanê re û ji temamê pismama û kurda re jî bidin xuyakirin. Etmankî û Mehmûdkî ne ya me Omeriya tenê yî, Etmankî û Mehmûdkî wek şoreşekî yî di dijî di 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 dimnê dewleta Osmanî di çêbûyê Mehmûd Paşayê Osmanî zavayê Ebdilhemîd Paşayê ê Sultanê Osmaniya di 1909 de ew Mehmûd Paşa xwestibû ku şoreşekê çêke înqîlabekê li Osmaniyetê çêke wek şoreşek medenî. Beşê ji Kurda ji temamê eşîrê Kurda destek dan wê wê mesela wê şoreşê û beşek ji Kurda jî destek nedan wê beşê dixwestin ku Osmaniyet bimîne. Îca di vir de Omerî û Kurd. Kesê ku li Bakurê Kurdistanê dijîn ew xal û ew mesela Mehmûdkî û Etmankî bû wek nexweşîkê ket nav Kurda de. Îro jî dîroka me yê Kurdistanê di ana ku me re binere Etmankî û Mehmûdkiya berê heyî heyî û bes tişkî me Omeriya di wê meselê tune yî Mehmûd ne birê Etman e. Kalkê me yê Etman Axa di salê heftsidî çûyî rehmetê 1750 1760 heya wan çaxayî wefata wî yanî û mesela Mehmûdkî û Etmankî ji 1900 û vir diçê bûyî. Em dixwest vê xalê ji wer bêjin. Tîlêtora Omeriya yanî cografya Omeriya li bakurê Kurdistan a herî mezin ew me got 120 heya 125 gund hene di orta Nisêbînê û Mêrdînê de û heya sînorê Midyadê û sînorê Batmanê û heya sînorê me yê rojava Amûd û Qamişlo jî dikeve ber de heyanî nêzîka Dirbêsiya me yê rojava. Li başûrê Kurdistan 20 gundê me Omeriya heya 23 gundê Omeriya hene, li bînarê Çiyayê Meqlûb hene, 13 12 gundê Omeriya li Çiyayê Meqlûb hene, wek Geleşîn û Nîçê û Berazî û Bawa û ev gundana gişt li wir hene, ew gişt pismamê me ne Omerî ne, bi eslê xwe jî ji xwe ji bakurê Kurdistanê rabûne çûne wir. Li aliyê Mexmûrê û li Qereçoxê wan heyî Gerdeşîna heyî gundê me Omeriya li wir hene, ev gundê bi navdar û Çiyayê Qereçox li wir heyî ew û li bajarê Mexmûrê heyî ew gundewarê Mexmûrê hene Omerî û hem jî li Hewlêrê jî paytexta Kurdistana Başûr gelek pismamê me Omerî hene û gundekî me Omeriya jî heyî li mentiqa Kelerê Germiyan jê dibêjin Omerbil. Bi zimanê xelkê me yê zaravayê Soranî Ji eşîra me Omeriyar dibêjin Omerbil. Ew xwe jî ew jî pismamê me ne Omerî ne. Gundekî taybet ji xwe di wê di wê ma di wê heremê de heye di herema Germiyan de navê wê Omerbil e. Ew jî pismamê me ne Omerî ne xelkê me yî Bakurê Kurdistanê hinek jî xelkê Rojhilatê Kurdistanê. Ji xwe li Rojhilatê Kurdistan me got destpêka wê eşîra me ji wir rabûyî piştî ku Holako hatî mentiqa Xezûkiriyê. Ji Ormiya em rabûne û şeş gundê Omeriya jî li bajarê Kermeşanê hene li Rojhilatê Kurdistanê. Ev ji dîroka Omeriya bûlo bi rengekî kurtî em karin vê bêjin. Gelek sembolê me Omeriya di dîrokê de hene ku Omerî serkêşiya şoreşê kurdî kirine û gelek şoreşê Kurdistanî tê de hilbijar yanî hazir bûn û serkêş jî bûn di wa şoreşa de em karin bînin ziman. Şoreşa yekemîn em karin bêjin şoreşa Mîr Bedirxan Paşayê Ezîzî wê çaxê Omeriyê me destek danê di û şoreşa Mîrê Rewendûzê jî Hemedê Kor Mîrê Rewendûzê di wexta ku têk çûyî di sala 1837 de me pismamê me Omeriya gelekî alîkarî kirine ew hemla ku Hemed Paşayê Osmanî ji Diyarbekir dest pê kirî Hemed Reşîd Paşa Osmanî navî wî ne. Di sala 1837 de dest pê kiriyê ku xwestiyê ku îmara Rewendûzê têk bibe, pismamê me Omeriya wê çaxê namek şandine wek belgek li nav distê me de ew name. Namek ji mîrê Rewendûz re şandine, gotine em karin berevaniyê û berxwedanê dijî hemleya Hemed Reşîd Paşa Osmanî bikin, bes ji me re gerek meûne û mewadê xîzaî û temwîna sîlahî yanî ti alîkariya me bike em karin 15 roja li ber xwe bidin, em karin wê hemleyê bisekinînin. Ev belge îro di nav distê me de yî, ev belga dîrokî ku em Omerî bûne alîkar ku me hemla Hemed Reşîd Paşa Osmanî me sekinandî wexta ji Diyarbekir rabûyî hatî hera ser Mîrê Rewendûzê li Başûrê Kurdistanê. Piştî wê ne şoreşa Şêx Seîdê şoreşa Şêx Seîdê Pîran jî em hazir bûn. Ji xwe me zaten me got di şoreşa Mîr Bedirxan Paşa de em hazir in wekî Omerî bi serkêşiya kalkê me Se'dûn Axayê Cizîrî, kurê Mihemed Cizîrî, neviyê Etman Axayî, Etman Axa jî Şêwirdarê Mîrê Cizîra Bota bû li herema Mêrdînê. Mîrê Cizîra Bota em ser kal ser bavê Mîr Bedirxan Paşa dibêjin, Ebêdellahê Azîzî wê çaxê ew Mîrê Cizîra Bota bû. Bapîrê me Etman Axa, axayê eşîra Omeriya bû, li gundê Çalê dirûnişt. Ew kesayet wek şêwirdarê Mîrê Cizîra Bota bû li herema Mêrdînê. Piştî ku çû rehmetê, her du çû rehmetê, Mîr Bedirxan Paşa dest bi şoreşê kiriyê. Û ji Omeriya gelek pismam û gelek meriv û gelek gundiyê me Omeriya ji Xirabê Baba, ji Çalê, ji Serêkaniyê, ji Terê, ji Sîtê, ji temamê gundê Omeriya ji Golê tevlî wê şoreşê bûne, karîbûn cêşekî Omerî çêkin ji du sedî heya sê sed kesayetê ku ew hazir bin ji bo wê şoreşê. û alîkar bin bi mîrê Cizîra Botan Mîr Bedirxan Paşa re. Ev veya jî di sala 1847 de ji xwe zaten ew şoreş têk çû. Kalkê me Sedûn Axa dîl girtin û ew birin Qonyayê û ji Qonyayê ew derbasî axa Bilgarya kirin li gundekî li ser sînorê Romanya û Bilgarya navê wê na Rûsêyî çemek jî di orta wê û Bilgarya de ana heyan ha ew li ser wî sînorî 13 sala li wir sirgon kirine ew nefî kirine li wir. Ev heya ji tiştekî dîrokî piştî wênakî hatine ew li Qonyayê îdam kirine zaten Mîr Bedirxan Paşa jî sirgunî Krît kirin cizîrak li di axa Yonan de yî di Derya Spî de yî ev her kesê me Kurd zanin wê dîrokê. Şoreşa duyem piştî a Şêx Seîdê Pîran wan wexta a Şêx Seîd rawî piştî a Bedirxan Paşa di sala 1925 de haziriya şoreşê bûye. Dîsa wê çaxê pismamê me Omeriya, malbata me xwe jê pê par nekirin. Karîbûn 50 heya 60 siwarî amade bikin ku karîbin bibin alîkar bi şoreşa Şêx Seîdê Pîranê di sala 1925 de zaten şoreş têk çû û Şêx Seîd hat darvekirin û ew bû sebebek ku sirgona Omeriya bi rengekî mezin ji herema Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin zaten û şahîd gelek in di stranek jî de zaten li ser wan heyî piştî wêna wexta ku vegeriyan Bakur piştî pênc sala ji wê şoreşê serê wan birîn û şoreşek çêbûyî di sala 1929 de 28 de dawiya 29 de li herema Omeriya li gundê Merzeqa û li Newala Stilîlê wan bi hunermendê rehma Xwedê lê bi hunermendê Omeriya Xidir Omerî ew stran wek destane li ser Omeriya gotiyê û di şerê navê wê jî kirine fermana Elî Ehmed Elî Ehmed kurê İsmaîlê Mihemed Cizîrî kurê Etman Axayî. Me dixwest em vê vê bi rengekî nû kurtî ji were dîroka eşîra Omeriya bêjin ev jî pismamê me mamoste Zibêr e Zibêr Mihemed ji gundê Terêyî ew jî gundekî Omeriyayî gundekî meşhûr e marûf e bi tiriyê xwe yî merzone. Omeriya çanda wan û cil û bergê wan ne cudayî ji cil û bergê û çanda Kurdî welakin taybetiyek me Omeriya heye di çiyayê Omeriya de bastêqê me û helîla me û berûwê me hene û tiriyê me xweş heye û Omerî meşhûr in bi mêraniya xwe û bi welatparêziya xwe û bi kurdewariya xwe û tim jî bûne pir ji hemû şoreşê Kurdî re heta van şoreşê domayîkê di şoreşa a rizgariya Kurdistan a netewa Kurd li Bakurê Kurdistanê wexta dest pê kirî piştî 79 hetanî ku salên otî Omeriya bûne pir ji wê hereketê re û temamê Omeriya tevlî wê şoreşê bûne û bi deha şehîd hene û bi deha berlemanî û bi deha nivîskar û mamoste û dektor jî tevlî wê şoreşê bûne û heta îro jî li Başûrê Kurdistan yan li Bakurê Kurdistan yan Rojavayê Kurdistan hoza Omeriya, êla Omeriya bi zimanê Kurdî xwe ti carî li dû nemayî û timî dayî pêş û serkêşî kiriye û timî jî di şoreşê netewayî de û di şoreşê rizgariya netewa Kurd de ew tim amade ye û tim jî şehîdê wê pir in û bedelê giran jî didin. Em karin vê ji wer bêjin silav û rêz spas dikim ji bo adagariya we. Silav û rêz.